Bajarê Êlihê li Bakurê Kurdistanê yek ji wan bajaran e ku zimanê Kurdî hêj lê zindî ye. Li bazarê û li nava malê li vî bajarî Kurdî hêj serdest e. Van rojan ev bajar bi cezakirina Kurdî di rojevê de ye. Merhaba. Merhaba. Tenzîle çetîn ji tirsa ku de ceza bixwe newêre deriyê mala xwe ji her kesî re veke. Lewre saziya statîstîkê ya Tirkiyê TÜİKê ji ber ku bi Tirkî nezaniye 1055 lîreyê Tirk cezayê pere lê biriye. عن كتي إيجو هاتنا يجي قلت قوي دينا برضاوي دي هاجو جدا برينا ويش كتي وا دولتي نقي يقول كل ما نجي قلت وانا بلكي انا قلت والله مجبوي في او يجبوي وا دولتي بلكي مجواب كدا بانا بخمكم محكمه لو وافقن اري يشوفون برولو في برم راح بسيدا يعني يدي خدي تشيكي ترسي kurmancı هيك ناطر سما خديك وبيغمبر حقه بلا tercüman bu kadar gelme. ما انا مجبورين بقرين صدي وكم هاي يقول تركين زاني Tenzîle çetîn ne yekem kesek ku ji ber ku bi Tirkî nizane tê cezakirin. Ji destpêka avakirina Komara Tirkiyê heta salên şêstî jî kesên ku bi Tirkî nedizanîn dihatin cezakirin. Heta wisa bû ku kesên dihatin firneyên nan ji bo ku neyne cezakirin digotin ji kerema xwe re nanekî bi Tirkî. Ev gotin bibû sembola asîmilasyona bişaftinê li Bakurê Kurdistanê. Yek ji bajarê serekeya sembola bişaftin û asîmilasyonê jî bajarê Amedê bû. Bi hezaran kes li vî bajarê ji ber ku bi zimanê Kurdî axivîne rastê cezayê hatin. Ew kes niha ner jiyanê bin jî zarokê wan ên ku dijîn hê jî êşa bav û kala ya zimanê Kurdî dikişînin. Bavê te çawa rastê cezayê dihat kalê te? Bavên got em dihatin vê meydanê vira mizgefta mezin li vir bû dihatin mizgeftê li vir jî şaredarî êv Kurdî xeberdana zaptiye wan digirt ku ceza nedana dibirin zindanê. Zindan jî li vî alî saray kapî ya jî alî deriyê çiyê ya jî erê bîşareta da axivîn xweşbîr kirana bi Kurdî xeberdana gerek perê xwe bidana ya jî biçûna zindanê. Di 25 rêbendana 1991 de qedexeyên li ser ziman bi qismî hate rakirin û pêşiya weşangeriya bi Kurdî hate vekirin. Lê piştî hewla kotedaya 15 tîrmeya 2016 rewşa awarte hate ragihandin û careke din sazî û dezgehên Kurdî hatin girtin. Lîsteya zextên li ser Kurdî car caran kin bibe jî lê gelek caran jî dirêj bûye. Li gorî vê yekê kanalên televizyonê yên hatine girtin 12, radyoyên hatine girtin 11, enstitûyên hatine girtin 2, kursên Kurdî yên hatine girtin 45, kesên ji ber Kurdî rastê êrişê hatine 86, kesên ji ber axaftina Kurdî hatine kuştin 3. Maşallah dekak, Ruda Ahmet.